Belê temaşevanên ji em Dengê Botan ked û xebatê xwe çûne Geverê. Bi niya çiyayên dewlemend û pîroz çiyayên Cîro em zûzanên Ûrşê ne. Em ên ho biçîn niva koviyên miha û kevriyên miha gotinên dayikê û xwişkên xwe me bisînê bawerim bernameyekî xweş û dilê hev bi keremkin em hev re biçînê vêriya temaşevanên hêja û delal. Mêvanên hêja em niho ne bêrîvanên gundê Qadyanên Geverê bi niya çiyayê Cîlo. Nêrîn û gotinê em disînî navê te bi xêr? Navê min Necla. Xwişka Necla. Holî dayikê me hemî devê we girtîne kes heve noz nake. Enca reş nebe. Na qema vê bênê veke tu reş nabî xem nakî. Te ha ji xwe heye xwişka Necla. Ste razî rehmel de. Devê xwe veke gundî û cîhan te temaşe bikî xwişka min. Ste razî rehmel. Her hebî ku tu çarî tu baş em rehmel dayî babê te ste razî. Bêrîvanê xweş e nexweş e. Gelek xweş e. Be jiyana me ew ye an mecbûr in. Şolê me ew ye. An mecbûr in şolê bi xwe bikin. Xwedê silametiyê bide te. Tu her hebî xwişka min hêja û delal. Mica ve çend sal e tu bêrîvan? Wallahî ew 25 sal e. 25 sal e. Erê wallah. Tu zanî bêrîvanî hewe xelet e. Tu zanî çira xelet e? Hûn gelê zehmet didî xwe. Em mecbûr in. Ne tu tu zanî ez ê çawa bêjim. Niho bêrîvanî bêriyê xweş e. Vê bêriyê çêkin hûn ê cihê xwe de rûnê pazê hewê bê bêriyê de çi bi zata hûn mihê xwe noz dikî ne? Me pazê xwe se neemilandiye. İşte. Ana hew hene neke ne neşîn dûşin an rûniştin neşîn dûşin. Xwişka min ma ne dawetên hewe jî terz in. Xwedê bêriyê hewe jî terz in. Ne wele qey. Dawetê hewe jî çep in, bêriyê hewe jî terz in. Hûn eva Xwedê zîde bike 500 mih tê hene bide. Tu nizanî miha te çi jî hemî pişta we spî ye. Û sirê xwe jî dixin nêv hevdû re hemî çi dinya germ e. Hûn nizanî bêriyê xwe çêkin, pasê xwe bidin bêriyê. Tu zanî çi miha kê hatiye bidûşe? Nabît her kes edî miha xwe dûşt. Ne weye? Her kesê bila miha xwe bidûşe jî. Ne wiha xweş te bû me. Holî xweş te. Be an hûre. Xwedê wekîlekî hûn nizanî. Qiseyê nerêne. Ka em ê biçin em ê kî ji miha te bidûşî? Ka kî ji me? Ya Allah ya Xwedê em ê bigerin. Ka miha xwişka min, ka wî min de heye, ka vê jûra heye, ka Xwedê zanî kî de ye. Ya va da elametê qiyametê ne. Em ê bigerin xwişka min ka miha vê kî de vêca sitla şî jî dest ka sitlê bide min tu tê birijînî. Xwedê ez zanî ez birijîne. Ya bê hema tu me nehetikînî sitla wê em nerijînî em şîrê xwişka xwe. Ya Allah ya Xwedê te dît. Ev e. Muşre miha te stroyê vê jî hene stroyê vê hatine ne we ya? Eyvallah. Eyvallah. Tu her hebî ka Mullah min hate nose kini jî. Ez ka bidûşi ka ez ê bidûşi ka vê mîkrofonê tu bigire ez ê bidûşi mihê. Berne te. Têlawt nadî telawt. Ka bîne. Eşta me heyte şîrê xilas bî. Ne we şîrê vê xilas bî. Ma ne em biçî ser konye konye biçî Ha ve yek dî em ê bigirî. Ma verin hêja ez û xwişka xwe ez ê vê mihê bidûşi Xwedê hez çi. Ka mîkrofonê tu bigire. Destê min pîs in. Bige bige xem nakî. Te naşî dûşi. Mêvanên hêja 20 lître şîrê vê dê. Ez birijînê nehewce. Xwedê wekîlekî ev miho hejî nasekin wey pîskopat e. Hema ya baş bêrîvan xwe bidûşe em vî îşê nikarî bikî ne weye kerem ke. Tu bidûşe hiyê me xwe nehetikandî. Bila zî dûşi. Ne wele. Ne miho te pîskopat e nasekin. Elo nasekinî. Ne weye. An hûra bîne. Ne tu şîrlî nîne. Wala şîrê wê hindik e. İnşallah hem hin heye. Xuda me vê bifroşî. Ev şîrê wê hindik e. Ev kêr me. Ma xabine. Heste yekê te duşe. Em berin hêja em hêjî digerin. De bila tu sox bî. Bira Xwedê quwetê bide te. Me ser çûyê me de gela xêr hate ser serê me hate. Ser çawan hate ha qemera xwe ha. Tu her hebî. Eyvallah gela xêr hate. Nûyê me Resul. Bira Resul tu şewqa xwe bixî te pêtir. Serê me zêde kuşkê Tirkî ve yekê me. Ez bi tu çawa zanî tu keyfa xwe yî? Tu vê tu çi tî holî tu vê. Walla ez peze dibirim hem bêriyan dîn me bêrî. Belê. Bera pazmazê me heye em dibirin. Belê. Xebata me edî ew e. Dema dibe bihar dibe hûn heriya xwe bibirin, pazê xwe bibirin. Erê gel bibite bihar em ha pazê xwe dibirin. Belê bira. Em ne birin germ e. Germ e îdare naket. Îdare naket. Belê bira. Hûn tij vê heriya he dikî? He? Ev herî tê firotin. Wan salane nû firotin. Belê belê hema a hindke ji erdi va xirtkirin difirotin. Ema niha em tûna erdi agir diberdenê. Erê walla. Hê tu gela xêr hate. Tu sax bî. Tu rojê çend meha dikarî çêkî hûn? Walla ez geleka naçêkim. Ez gela gelek sebêrê ça pênc şeş hevan çê dikem. Zîdetir naçê. Na walla nikarim. Pişta min dêşî. Tu diwaste. Xwedê quwetê bide te, Xwedê te ji qedema neke. Tu xwe ji gundê Qadyanê. Erê erê em gundê Qadyanê. Navê te bi xêr tu kî malbatê? Nûyê min Resul e, em malbata Saadî Arif in e. Belê. Berê gundê me jêrê gundê Kerem Axa bû. Belê. Em li wê rabûn ha ne Qadyan. Belê, hûn Qadyanê. Em em Qadyan, em Pinya nişîne. Vay ser çava. Bêje hûn her demê seba Zuzana gere hûn Zuzan cida jî digere. Biharan heta mehekê du mangan em lêre ne. Pişingê em çine navgunda Ûşî. Em çine li wê jî. Zuzanên hewe navên we tê bike hemîşke ji me re bijî. Nûê Zuzanê me Şûşatkê dibêjinê. Ûşe em têne Ûşî. Ewa niha bêjine ew hê kawlê Feysel e. Belê Feysel li wê şiwanete dike bi xwe kawleyê çêkirê bû rehmet lê birin çûye rehma Xwedê nûê wê ketiye ser vêrî. Herê herê. Herê wala. Eda bila tu her hebî. Xwedê quwetê bide te. Û vêca ez dikorî xwe vê cewê bide me ez ê bikorî vê heriye çêkê. Ya Allah ya Xwedê. Vêca em îro riviyê nederexî bawer bike. Em îro riviyê vê mehê biqetînî. Momo me ji bo bifiroşime em ê bikirê jû. Qurbana te bîtin. Estağfirullah. Ez onu çekti. Erê erê tu gela cin çêdike. Ne var ya? Dayca. Xwedê wekîlê ez tu mayisê nadike. Ne hewce tu xweş bikî ji min re. Ne hewce hema îro ribiyê hema neqetandî. Rû spî em şev sofî bibî neyê kira. Erê. Got cargê zelame ji deştê hat zozana. Got vêca Kurê wî gotê babo em ê pasê xwe teslîmî cîranê me bikî yê biçi zozana. Maneyê ne ser me biçi yê ji xwe biçi. Got wellahî baş e. Deh mehên xwe danê hat zozana. Bî pahîz hat deştê. Çi got ew deh mehên me ti jî hatin. Got deh mehê çi? Man te nede me. Te teslîm me nekirî. Te teslîm me nekiriye. Vêca xweyê yê pas hotî û zivirandî dixwe mastê xwe dixwe mastê wî bere. Vêca xweyê pis hingî kezef şewite hemû dest wê laliya pis avê rûyê wî. Hemî bî mast hemî bî mast hulî çavê xwe paqij kir. Got kurê min kanî cê hemû. Got wela çû baba. Got elhemdulillah rûcî spî em şev sofî bî neyê çi reş. Erê wela. Rûcî spî em şita sofî bî neyê çi reş. Tu her hebî û xwe. Eyvallah teşekkür dikim gela xêr hatîne hew heyata xwe ser şoyê min. Sax be spas. Xwişka min navê te bi xêr? Navê me Mîhrîban e. Mîhrîban, wey tu her hebî Mîhrîban. Vêca vî navê holê xweş bawer bike ji Xwedê navê te gelek xweş e. Gelek sal bi sal ez nabî hûn jî xêr hatine ser serê me hatine. Her hebî heval Mîhrîban tu gelek sal bî. Tu ji kî gundê hatî? Ez Qaziya hatîme, Kadıköy. Kadıköy. Belê. Ji xwe navê wê Stenbol jî Kadıköy heye. Gundê hewayê vê de jî navê Kadıköy. Hakkari Yüksekova Kadıköy diye geçiyor. Evet. Gelek belê. Vêca bêrîvanî xweş e, ne xweş e? Bêrîvanî gelek xweş e. Tawa heye germ e belê gelek xweş e. Zewqlî ye yanî ne? Gelek zewqlî ye. Hema du saetên me digirt o da gelek xweş e. Her hebî. Gelek sal vêca ve çend sal e tu karê bêrîvaniyê kî tu tê û diçî? Eve çar sal ez ê haydeka xwe dikim. Belê. Belê evet. Wey Xwedê miradê te bike tu her hebî. Sabî sal ez sûn deşte razî bit. Gelek sabît. Tu miha dûtina we xweştir e an ya bizina? Xwedê ya bizina xweştir e. Belê ama mihan jî em doşin. Mih berekettir e ne? Belê mih berekettir in, sabirtin. Bizin hilatin, tilin. Bizin nasekinin. Nasekinin. Tu zanî bêriyên hewe min gava dijî anî ziman. Hûn pazê xwe bidî bêrî her bizine mihe bê ber destê heve hûn bidûşî ne xweştir e hûn pirs digerê. Ê ciha lalî me tişte wasa çinî ne. İşte ne nezanî ne ev. Ez bi Xwedê ev sala bê tê bîjî ez ê vê quralê rake ez ê bêriya dane hûn ê holî bidûşî. Bije hemî kesê wey te çêke. Xwedê piçekî zehmet e. Tu çêke tu serê lî dane biniyê bê. İnşallah. Wellahî ev sala bê dema ewilê bêriya dest bike em ê vê vê îşê her safî bikî. İnşallah abi inşallah. Her hebî mîhrîban. Ez derdê te nebînî bêje tu saet heta tu saet çendê hûn dimînî bêdê hûn? Em saet yanzê mala xwe de derdikevin tê nelê saet duyê zavrine mala xwe de. Belê saet duyê em zarin. Nûske em sê saeta mîn nelê. Belê. Hûn vêca şîrê xwe dixî mast, hûn dixî panî, hûn dixî Em dikene mast, em dikene panî, em dene xelkê bi xwe diben dikene panî. Panîrê firotinê hûliyê taze ne heve hene an tunê? Belê belê. Kîlo panîr sal biye çi qas? Kîlo panî sê sedan e. Sê sedan. Belê sê sedan e. Panîrê holê va zozanê vêca holê xweş, va keviyên berfê, koviyên miha, va robar û kaniyên diherikê, Ne wellahî destê me hêdî zûzane heye no qetê em biçin Cizîrê. Gelek sal bi sal e. Cizîr jî gelek xweş e ema vê de jî gelê gelê cida ye. Zozanê me gelek xweş in. Gelek gelek xweş in. Hemû kes işte tê te lê bi xwe geriyan manê têt. Belê. Yanî gelek gelek bêjin zozanê te xweş in, cihê we xweş e. Erê xwedê zozanê me gelek gelek xweş in. Me destê te qerimand ve qeder ye vêca tu zanî. Bêje ez bêjim xwişka min a hêja û delal. Tu xwedê ne dengbêj î ne ewê dî. Ema tu şim sef xatirê me welê strongê welê kurtoyê hema bêjî. Nizanim. Te çi got me qebîle. Xwedê ez nizanim bêjim. Ne waya? Ne xwedê. Ê de bila tu her hebî heval bi mîhrîban. Tu gel sax bî û tu her dem xêr û xweşiyê de bî. Xwişka min çawa tu baş î? Baş im Xwedê ji te razî be. Avê xêr hatine ser seran hatine. Navê te bi xêr? Navê min Melek. Xwişka Melek bêrîvanî xweş e ne xweş e? Belê eyvallah gelek xweş e. Ev e deh sal e ez bîtiyê dikem. Gel xasiya xwe tê me bê. Gelek xweş e. Tu ji gundê Qadiyanê bî an? Belê ez ji gundê Qadiyanê me. Ez hem keçika Qadiyanê me hem jî Qadiyanî yan jî kê belê. Tu tu derê xerîbo neçûyî ne? Belê eyvallah ya Rebî şükür. Çi cihê memleketî min xweştir nîne. Belê. Yanî Şam şekir e, welat şirîntir e. Dera mûlê hatî dinyayê ji hemî deverên dinyayê şirîntir û xweştir û dewlemendtir û pîroztir e. Eyvallah şükür elhamdulillah. Cihê me gelek xweş e, zozanê me xweş in. Em tên bêya xwe dikin, çin şiyê xwe dikin a panîr, fêwşin, mast. Gelek xweş e yanî. Ez jiyana xwe hesa derbas dikim. Xwedê jiyana jî heye xweştir, xwişka melek kêm kêm jiyan heye. Yanî heçî me temaşe jî bikî bijî xwezî em wî hewayê temîz, wa zozanên xweş, nêv wa paza dabiya. Bêje tu zanî mêjberû heye an tu nîne mêjberû? Mêj nabijî hewe te ke mêj dema to bijî û ferman. Heye belê olan de cotê te hej bende em ji deyê xwe nav bê dad genca ku bîş ne hoyte min belê. Dema ez çi nêv miho do. Tirsa min mêşên mêşberû ye. Em dibijin mêşberû. Belê, ew em Wana dema tovî gewya mû, tovî guhê mû, tovî çavê mû, hemû dema avên mû xwelî mû bî mû çi. Rast e belê eyvallah. Ne wele xweş Ew e anda belê. ca tuwît em ê belê şiko yanî em jî deyê xwe digem. Ne avêt ket. Hey la la ra Tu tu enlema xwe distînî tu dev û lê bi xwe dikî. Belê eyvallah ben de em jî derliyê xwe digen ca neşte me. Belê. Her hevi xweşika mele. Ka bice çî ji bizinê te em yo te jî bidûşî. Sesê Te nedît. Ne zehmet e holê. Yani bêvaniya vê de gel zehmet e. Hol biçe pazê xwe bêxin bêyî do. Pazê mir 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 bewere bo hemîşke pazê xwe bidûşe. Rast bêje me satî Çiro hûn vê qehrê de dixwîn? Cala zamanê beyvelî dikin. Gotin me man hey saleke ma de ez van salane torê çê dikin. Salece hûn qehrê jî dixwî ha. Hala me çi bîtine ki yani bîya sa pas bête ser destê bîyê me ew nekiye. Ama hûn çêk em nihû çêk em. Bê me hew hesanî dîtiye. Xwedê wekîle ne tu edet e. Ey wala wasa gote daha xweşte biye bî te wesanê xweşte biye wala imkan û helê hatîne ya Rebî. Dewlet û her hevî xweşika melek û xatirê te û tu bibînî xêrê xweş. Gela xêr hatine ser seyim hatine ez sipas dikim bo te jî bo hatina te jî gelekî ba xwe de gela xêr hate ser seyim. Zehmet hemî hevalê qemercî ye zatin û nav yê me ye. Halbikî zehmet hemî hevalê qemercî dest û dilê hevalê qemercî sax be ez derdê we nebîne Rebbî. Amîn înşallah gela her xêr gel xêr hatine ser seyim. Spas melek tu bibînî xêrê xweş. Ser seyim ser çav. Mê temaşevanê jo dilem dengê botan ked û xebatê xwe zûzanên dewlemend û pîroz geverê em hatine binya cîl û birayê me çend nêrînên wî em ê bistînî ka tu çawa nî tu baş î. Walla rehmel dayî em baş în sağ olun rehmel dayî babê te keyf keyfa me ye ha î tu îşê me dibînî çawa ne e halê me. Tu her hebî tu gelê sax bî. Gelek xêr hate ser çawa. Navê te bi xêr? Navê min Sehdî ye. Birayê Sehdî Bêvanî, şivanî xweş e, ne xweş e? Wellahî hindî tu bêjî îza belî biçe keyf e eşqê heye hema îzayê jî gelek e erê wellahî. Îzayê wê jî heye. Erê wellahî îzayê. Bêje hûn zivistana çawa xwe yê dikî birayê? Wellahî zivistana jî em pê debarê giya dirîn gundê xwe dan xwe yê dikî. Erê wellahî. Navê vî gundê çi ye? Ev gundê he eve çend sal e xirab bû? Urşe ye belê Urşe nîne navê wê Arêşe ye Arêşe. Belê. Arêşe. Çira Arêşe ye? Arêşe ye bi tûn gundê me bi xwe ye bê de em xwedanê vi gund ne. Hemî hekê andî destê min kiriye dibêje edê me edê me yanî bûye arêşe. Bûye arêşe hey bostî yê hina. Ey wallah ey xwedî. Vê dê erdê kî ye? Ev ev erdê yê me ye. Hem oxe Yê te xwe ye. Ne ev yê cînarê me ye. Yê cîranê te ye. Yê me ev e dong de jê te. Ê de bila Xwedê keyfxweşiyê û silametiyê bide heva ya. Maldoy bavê te. Gela Tu gelê sax bî. Vêca tu. Tu yê kî dera Iraqê? Ez Cizîra Botan hatim. Ha Cizîra Botan. De axiftina te Iraqê ye be hindî min. Tu her hebî tu gelê sax bî em silam û rêzê xwe rêkî ji Başûrê Kurdistanê jî. Hem sağ olun rehmet doy bavê te Xwedê xêra te mezin ket. Tu sax bî. Vêca tu pez didûşî tu ber pazî tu çi. Hema îro ez hatime nav pazı ez hema hatine de hewab dayne pazı berê xwe dayne paz dorima û çi ye. Nexwe tu mêvan î. Ey ey mêvan im heke xwe yê pez me belê em mêvan îm be em herûn îm Xwedê ev 20 roj e nehatime. Dewlet tu her hebî Xwedê quwetê bide te em ê nexweşiyên xwe yên bêvan çend pirs bikî. Xatirê te. Xwişka min tu çawa nî tu baş î? Xwedî ji te razî bî rehmet dayî babê te tu jî gele xêr hate ser serê min bê ser çavê min bê. Navê te bi xêr? Navê min Zerîfe ye. Xwişka Zerîfe tu kî milet î tu çi eşîr î? Ez dayika anî dayika xwe de ez. Bîra min çû. Ez pinya nişîme day babêt xwe de. Belê. Ez qadiyan rûnêm. Belê. Ez bûka mala derbazim e. Ez ji bira Tevfîqê derbazim e. Serçava. Malxê me ve 6-7 sal e emrê Xwedê kiriye. Xwedê cihê bixe cinet. Bêriya şeş-heft eyal me, eyalê me hûr e. Maaşên me çi nînin, serve ewa me çi nîne. Em hema wan pazi xwe danin, wan malati xwe danin. Axekî êdî gandana dinyayî ye. Em çi bikin? Dewlet tu sax bî, Xwedê quwetê bide te, tu her hebî. Xwedê ji te razî bî, rehmet day bavê te, te hew ekîba xwe, hew heyheta xwe gele xêr bî, ser serê min bî, ser çavê min bî. Sax bî dayika min tu çawa nî tu baş î? Xwedê ji te razî bî, rehmet day bavê te, tu ji xêr hati ser serê min, ser çav. Bêrîvanî xweş e, ne xweş e? Xwedê baş e, em ha derbaskirina dinyayê ye. Tu ji vî gundê an tu ji vî gundê? Belê eya gunde me. Em eslê xwe xweşikanî ne. Qadiyan rinên. Hey hec malxê me. Evê pez dibirin. Belê. Devla Xwedê Teala quwetê bide heve xêr û bereketê hûn her dem xêr û xweşiyê de. Te razî ser çawan hate ser û xatirê heve dayê. Ser serî min ser çawan. Sav spas. Berî temaşevanê hêja delem dengê botan ked û xebatê xwe çûne binya çiyayê cîl û gevera rengîn çend nêrînên birayên xwe yên geverê em distînî. Bira navê te bi xêr? Navê min Cîvan e. Wey Cîvan tu her dem holê ciwan bî û tu ezîz û delal î. Yallah Îsa Rehman dewayê dewayê. Tu ji kî eşî yî, kî miletê yî? Ez Penyanişî me Silehî me yî Celemî. Wey ser her du çavê min tu gelî sax bî. Vêca tu vê de pirs dibirî holî. Belê wala hasil haso cakî diberin heta digete sola êdî eyn haso ey wala cakî hen dibirin. Dinya germ e divê hûn hiriya bibirin. Belê con îş nekeyde no do con pinesox nebît yanî. Vêca ev hiriya he mêvanên hêja zemangê 10 kêlo hirî hesrete hino bî. Îro mixabin ev hiriye he hemî deverên Kurdistanê de tên birîn û tên şewitandin tu kes naşixulîn. Ev hirî halbûkî gelê giran e û gelê dewlemend û pîroz e lê mixabin hemî kes agir berdidinê nabin naşûn wî zehmetê nabînê nayêxin dûşeg û nivîn û balingî. Ma ne welê? Belê wala wesan ye. O zeman hemû ne singemînde eşke no beten wala no. Singer hemî kîmyasal e lê ev hemî xwezaya Spehîtoya însanan e. Ne wele birayê min. Wala eynî wesan ye. Bêje tu diçî berpêz jî tu Ez ala ez öğrencî me. Belê tu xwendevan î. Belê. Wey serketin ji te re Rabbî. Gelek sağ ol. Bawer bike gelek xwendevanên şivan em dibînî gelek ji yên diçin dersana çalışkantir û pratîktir in. Erê erê wala eynî wesan ye. Eynî wesan ye. Tu her hebî. Me her zorluq dîtiye yanî lê her gundê me çi heme zorluq me dîtine yanî em heme tişta zanin ka çonî ye. Aynen rast e. Aynen rast e. Ev zoriye he, ev astengî he dibînin pêtir dixwînin. Ema yên bajara de rehet in naxwînin. Zeman yê gota xwendevan niho dibijî xwendewar. Erê wala eynî wesan ye. Ne wele Belê. Ne ders mane, ne dersxane ma, ne eğitim ma, ne perwerde ma, tu tişt nema zaten. Erê wala eynî wesan ye. Tu her hebî, tu gelê sax bî, em spasiya te dikî, tu bînî xêrê xweşî da ciwanê min ê ezîz û delal. Sayê ser çavê. Sax bî spas. Bira tu çawa tu baş î? Başim teşekkür etken Xuda ji te razî bît. Birayê hêja û delal navê te bi xêr? Navê me Ebdulxefûr e. Wey Ebdulxefûr ser çava. Tu berpirsiyarê vê bêriyê yî? Ne ez şofêrê vê bêriyê me. Ne weye tu şofêr î. Talî ku xwişka me Mariya te got ecele pezê xwe bidûşe em biçîn min got belkî berpirsiyarê bêriyê. Ne got em biçîn min got bila biçît pezê xwe bidûşte ev bêriya min e bi hendeze. Bêriya te ye. Pazê te de dûşe. Pazê min dûşt. Xwedê silametiyê bide. Me jî got xwişka Mario em ê hin axaftin û gotinê te bistînî. Te got tê bas bû ew têde wê hebû. Qiyameta hêdedin te em hetikandî. Na Tu na. sabir nakî. Hey Xwedê hêliştiye û nehêliştiye ez nizanim hêdî bijî çi. Te kezebê me qeto. Hey na babo na. Mario hema jî va rabî çû. Xeyatın ser çavan hûn serbest in hûn bi xwe çi hez ken wê bikêşin. Eyvallah hûn hemû jî. Bêje roja te çawa dibû xweş nexweş. Xwedê ha halê min e ez 24 saeta ez pêdî saet 11 de dikevim pê erebê tê me lê na pazı piştî paz dotin çima mala xwe. Xwedê quwetê tu çend bêrîvana tînî? Nehin li bin. Neh bêrîvan. Çend pazê heve hene hûn didûşî? Pazê min xwe yê min ew yê çar arkadaştir. Belê. Xwedê Teala bereketê bide ji hemî tiştê pê tu huzûrê bide te. Xweda ji te razî bî. Xwedê huzûrê bide dinyayê hemiyê. Eyvallah. Eyvallah. Xweda ji te razî bî. Xatirê te. Ser çavê min. Ser serê min. Ser çavê min. Navê te bixêr? Maria. Xwişka Maria bêrîvanî xweş e, nexweş e? Xweş e, wala bêrîvan gelek xweş e. Mesela Tu ji kî de hatî vê de bêriyê? Wala Qadiyar. Belê, tu ji vê de hatî bêriyê. Tu xweş vî gundê yan tu gundê dî? Na, wala ez Ûremar hatime. Ûremarê wey ser çava, Ûremarê bilind e û bin ra zevî û gund e. Erê Allah be, erê Allah be. Nexwe ava Konya Sûrê te vexwar ya vê? Na, Allahê min nexwe belê ez wê zanim Ûremar. Ne weye. Em vê nexlê biçî Ûremar em ê pet û ava Konya Sûrê bînî ji xwişka xwe re Maria re. Ne baş e? Erê Allah. Tu ve çend sal e gundê Kaydan jiyan dikî? Qadiyan e bije 20 sal hez Qadiyan. Bes te sal e tu Qadiyan î. Belê Sûremayê me şîv dûskiyan kî ye. Bije xwişka min bo heke dayika te xwe te temaşe bike te nas nake. Yê bije devê xwe girtiye bije Ûremarên ez dizane welê serbest in, bistan e. Hevalya me heye Zuzan Fendî ew jî Cizîrê ye. Însan jî gelê qedir bilind û qedirnas e. Ew jî welê bista ye. Erê Allah rast bije abê. Bije tu devê xwe vekî milet te. Ez ê reş bim çek. Na na hema du deqiqa tu reş nabî. Belê Xwedayê rast bî. Bawer bike xwişka min deqiqeyê tenê tu reş nabî. Hema seb xwe tê dengê botan tê de hema dayika te te nas bike. Hema tu rojê xwe temaşe bikî tu bijî hey xwezga wê rojê dengê botan bî mêvanê me binya çiyayê cîl û me ew bername çêkir. Rast bije erê Allah rast bije. Heve hevalên hêja heve xwişka min Maria jî dît. Ez spasiya wê dikî devê xwe vekir wellahî hene dî biya şerm dikira vekir lê tu her hevî xwişka min. Razî be rehmet dayê bavê te. Bijî roja te çawa dibore? Xwedê baş e. Xweş e roj qetandin e. Erê Xweda me roj qetandin e. Zarokê te çi îşê dikin çi karê Xwedê çi çi ne xwe İstanbulê şûlê dikin mesela Xwedê be îş çi nîne mesela meslek çi ne destê me de. Te na Allah me pas çi nîne. Ez ji bêyatiya xelkê dikim. Tu tê bêriya xelkê. Ey Allah. Xweda bila Xwedê silametiyê bide te. Xwedê quwetê bide te xwişka min a hêja û delal. Xweda ji te razî bî gelek sax be rehmet. Xizmet te hebe eh sax bî spasê te. Ser ser seyê min ser çavan xêr. Belê mêvanên hêja em hîn xwişkê xwe yê bêrîvanê em digerên nêrînên wa, gotinên wa, axaftinên wa û xwişka Maria jî em spasê wê dikî û xatirê te. Dayika min, ka tu çawa nî tu baş î? Baş im gelek sax be. Navê te bi xêr? Nîharî. Nûharîn. Nîharî. Muharîn e ne me? Nîharî. Nihayet. Nihayet. Nihayet me navê te zanî. Xwedê heta me navê te zanî sitla ma şîr me rijan xilas jî kir. Tu çawa nî tu baş î? Baş im gelek sax be hema dikevim. Ji çira tu ji report ber reportajê diravî tu kûvî? Ez hez nakim. Ne me çira dayika me? Wala te hemî sêvî xwelî seyê de rijon. Wala te xwelî likî ne û şî hemî çû bî rapanê. Bila biçî de ziyek bît. Ne waya te qine zîrek bi. Ma ne bixuye zîrek bi ma tu seyê de birijîniyê zîrek bi. Ne bila seyê de birijîn. Xwe bice halê te keyfa te çawa ne? Çanê ne baş in. Wellahî tu sax bî ser serê me. Xê hatin ser serê min ser çavan gela xê hatin. Roja te çawa dibû xweş ne? Roja me hewa hat bûrî. Sabê dê nêware çim. Tu ji vî gundê dayê tu jî? Ez ji wî gundê de. Gelo dema tu kiçik tu vada digera hingê rojên hewe çawa dibûya? Xwedê min çi roj nedîtin kiçingê. Ez piçûk bûm. Tu çi dê bî? Ez tazim bûm. Belê. Tu vaz û zana dema digerê çi gewên xwarinê hene mu biçine bixwe? Gundan. Gunda zûzana. Zanan. Behsa gewên xwarinê çi çi? Heye, siyabû heye, mendê heye. Her tiştek heye. Hemî çi heye? Hemî jî heye. Rêbaz hene, kengir hene. Belê. Tu bihara diçî yan tu naçî? Dê naçim ez hin deca çime neşî me nesaxim. Belê. Wala başra tu saxî tu vaz û zana digerê. Wala mirina Xwedê ji te kêm e xweş. Kom ne hêja delal. İnşallah tê xweşî çî te. Ey Allah. Ay wala tu sax bî û xatirê te. Ser serê min ser çavan. Çawanî tu baş î? Navê te bi xêr? Navê min Salihe hincî xêr hatine ser çavan. Xwişka Salihe. Tu kefiyê xwe danî milet û gundî û cîranê te temaşe bike xwişka min Salihe nas bike. Bila dayika min a hêja û delal, xwişka min a ezîz û delal. Ev heyata me ev ye. Em vê şêrî kirin. Em vê heyata me ev paza ye. Em çi ne bê ye, em çi ne eyalê me çi dest danîne, çi eytî te çi nîne, meaşê te eytî te em xwe pî malê xwe dan dikin. Îdî me jî eyalê me xwend, hemiya xwend boş derketin çi nedanê da. Aha vê yekê den jî em xwe bi pazdeh heywanê bi mexlûqatê xwe xwe dan dikin. Bêjin ka heyata me pê derbas bî, eyalê me pê yaşamîş bî, mexdûr nebî te. Aha Xwedê vê yekê em jî vê heyatê dixwazin. Bêje xwe zehmetê wê jî heye wila ne were? Ela zehmetê wila hindê tu bêje zehmet e Xwedê dem welê tu em neşîn hema çîn bi mena nivêja xwe ya spêdê bike nivêja xwe bike heyata me çi çinîne. Sol 12 me hûn pê 12 me em bipazin zistan havîn em bipazin ew bê ew bi Xwedê. A Xwedê eyalê me ji heme xwend heme boş nede eker Xwedê heme lîse me ezimîne. Tu zanî dayika me de kefî xwe bîne xor te xelk te nas bike. Allah. Belê belê. Yo kurê xwe bike. Dayika min hûn gel zehmet didî xwe. Bêriyên xwe hûn pasê xwe diger. Ema hûn bêriyê de pasê hewe bê bêriyê hûn pasê xwe bidûşî hûn ê rehettir bî. Ey Xwedê bê em pasê xwe dişin bi rehettir bî belê ca em ji gele zehmetê pîr bîne em ji gele ezabê pîne. Hemû nehewce em soba bêriyê dane pê dê û pasê xwe bide bêrî û xilos biçû. Ca zehmet e neşên bi nav bêriyê bigirin biçûkên kes. Ba pirsyarê vê eylê kî ye yê vê mezinê vê zûmê kî ye em ê bijî wî. Bijî wî eylê Xefiye Saediye Fexedîne. Ev ê he ev ê he çi yê te? A ji kurkê min e. Kurkê te em ê bijî wî em ê şîetê xwe nû wî bikî. Em ê bijî bêxin bêrî. Holê paz bi paz digerin hûn zehmet didî xwe. Ne welye qe? Belê wala. Ê de bila tu her hebî û xatirê te. Ses seyê xwişka xwe, ses seyê me neçê Xwedê min, ses seyê min hatine. Sax be spas. Çend hov bidine. Fistanê te beleke wax û felekê yeman Etekê te beleke wax û felekê yeman Fistanê te beleke wax û felekê yeman Xwişka min tu çawa nî tu baş î? Razî bavê rehme hûn xêr hatin ser sal. Navê te bi xêr? Navê Mexbîle. Helî bê? Mexbîle. Mexbîle wey xwişka Mexbîle nav dinê bi Rebî. Tu çawa nî tu baş î? Wala şükür elhamdülillah Xweda ji te razî bî gelek. Bêrîvanî xweş e, zehmet e, ne Gelek zor e, gelek zehmet e. Em mecbûr in. Erê wala. Çimkî rizqê me îstewê ye. Erê wala bira Xweda ji te razî bî gelek sax be. Tu miha diduşî an bizina? Xwedê hema miha bizina ferq nîne. Saet çendê siba tu rot bî, saet çendê hûn tên bêriyê? Em zû rot bin saet dehê yazdê wexta tê. Saet sê çarê na derdikeve. Pekî bêriyê hewe du don e on yek don e? Ne wala em du ne. Ey don e. Yek don e. Belê. Yê çendê be bi du don? Xwedê nabî te du don em hey dan dûşin belê. Hema hûn yek Belê. Erê wala hema ey dan dûşin. Belê. Belê. Erê herê. Erê. Bije çend sal e tu bêrîvan xwişka min? Xwedê bije deh sal 15 sal heye belê. Bêrîvanî zehmetê wê heye yani. Gelek zor e erê Xwedê zor e. Nexweş e ama mecbûr. Zoriyê te çi karê dikin çi îşê Xwedê zoriyê min çi şûlê nake re bena ey dixwînin yê dî jî heye mal da. Serketin şê xwendevan re Xwedê silametiyê bide. Erê wala belê. Çi bikin mecbûr e. Tu her hebî û tu gelê sax bî û xatirê te. Sax be ser serê min ser çava. Amanetî Xwedê. Ka tu çawa nî tu baş î? Mehmet ay babê te gel. Xwişka min tu kefî xwe bînî xwar milet te nas bike. Mele min niyasî te. Walla a keyfa ana hemiya ezim. Te gel xêr bî ser çûm ser ser. Ama tu kefî xwe bînî xwar heçî te temaşe bikî te bibîne. Ah ca bila min bibîne. Navê te bi xêr? Elîf. Wey Elîf tu her hebî. Roja te çawa dibû xwişka Elîf? Xwedê baş e roja me jî baş e. Êdî em jî pê wê qetîne pê wê derbas dikin. Eywa. Gundî û cana ku Elîf laja dibijî ji me re strana dibêje. Laja nabêjim. Jin tiya me laja dibêjî kezbe. Ez in heta be me lali jin tiya xwe tê laja bû te bêjî. Belê kerem ke em biçê re. Em biçê re xwe jin tiya wê. Jin tiya min jî a henê ye. Em ê biçê niho laja ji me re ji mêvanên hêja tu baş î şila. Baş im Xwedê te razî bî te. Tu her hebî wellahî keyfa vê bêriyê xwişka min ev e. Ey lazim keyfa wê bêrî ez im. Hesibê te bi wan tirana dikem keyfa wan tînim kenin. Gela jî ewa dîne gela me meymûnin em jî gela meymûnin keyfa me xweş e. Be êdî em sibê zû rabin têne bêya xwe pazê xwe dûşin. Bene gunda dikene panîr. Şola me ew e êdî. Bice xwişka me hema seb xatirê me te çi got me qebîle. Ez laja nizanim bi xwe tirana min dike. Bira hêvê Xwedê laja zanîte. Ûrema yani. Xwişka me. Aha menîca çand laja dibêjît ez jî dibêjît. Tamam. Xwişka me. Em ji Cizîrê hatine ne xwişka xwe. Xwedê te çi got me qebîle. Hema seb xatirê me. Ser serê min hatin, ser çavê min hatin. Wallahi ez ne ez nizanim bêjim bi xwe tirana min diketin. Heke wallahi ez ê bêjim. Ser serê xwe ez ê bêjim belê hema xwe tirana min diketin, tiranê xwe min diketin. De ka de hema di kelma bêje. Neha bêje ez şem ke neha neşim bêjim. Bes. Heka cihekî tenê ba te lahê te we helan diba. Em ê biçî vê dû li hedo tenê bîje. Em biçî. Ne wallahi nabêjim ne Xwedê nabêjim nabêjim. Nabêjît bira ma kurê bikem heka ne. Ma em ê xwe hetikînî pîro. Na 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 la lajê gela xweş bêjîtin. Erê wallah. Tu sax bî xatirê te. Ser serê min, ser çavê min hatin. Gelek xêr bên, ser çavê min, ser serê min. Sax bî spas. Mama ka tu çawa nî tu baş î? Baş Xwedê ji te razî bî min gela ji te minet e. Halê te çi ye? Wela şükür rehmet dayî bo bê te û xêr hati ser Mama çi qas tu tu zeîf bî. Ha piyatiyê de bi hemî be. Ev xwe mal qedê te nagirin qey? Ne wala. Ay ke ay kitê qedê min. Ew ha qedê te nagirin. Qedê min nagî. Xwişka min ka deqekê were were. Ev ev mesele jî girîng e ka were. Wala wala hê razî bijî hingî tu cigara vedixwî lema. Hindî cigara dikêşî tu be hindî hindî sixintiya dikêşî. Hema cigara venexwe. Ey xwe ra cigara. Venexwe bila. Bila bila. Ez rica ji te dikim tu cigara venexwî. Niha dikûre mayî niha dijî laja zani. Bû çi bû te negotin. Were. Xwişka min. Ka bankekê bî ka bîne here. Ka bankekê. Xwişka min deqekê bila bila bila. Bica tu jî laja zanî ne waya? Ne wala hene zanim. Zanî wan nizanî xwişka. Wahê min gela şanetî kê jî belê min laja nezanî. Da bila Xwedê quwetê bide te. Tişte razî min. Xwedê nesîbê te ji cigorê bikî ya Rabbî û xatirê te. Razî ser serê min hatin ser çavê min xêr selamet. Spasê te çi xatirê te. Ka tu çawa nî tu baş î? Baş im gelek sax bî tu çi xêr ser serê min hatî ser çavê min hatî. Tu çi kar û barê dikî bira? Wala ez berxewan im 1500 berxî be me da. Hat me ratiba xwe ratiba xwe ben çime çiya. Heta pênc mehan em ben. Pişinga bitînin berdena parzi. Em vê karê dikin. Şolê me çi nîne, emelê me çi nîne, ne meslek e, ne çi ye. Ne qadro e. Çi tişt destê me de çîne em mecbûr ne em vê şolê dikin. Pekî 5 meha tu be berxwî. Meha berxvana vê de çi qas e? Meha berxevana denê de 40 kavira denê de 3 milyar denê mehê. Yani şivan zanin çi em çila çûne heta 5 meha 40 kavir dayne me. 40 berx dayne me berx. Aha. İdiya pênc wextê pê meha pêncî daway xilas bî em diçine mala xwe. İdî kayê zistanê em dikin. Zistanê jî em eyn rêncberiyê dikin. Şol çîne em bikin. Tu ji kî miletê yî tu? Ez Pinyanişî me, Silehî me. Ez xwedanî û pazim xwedanî û pazim heye û pazim jî newde heye. Belê wan pazim jî pazekê kêm e, pazekê asa nîne newde. Çend pazê te hene? 20 pazê me hene. Xwedê bereketê bide. Sax bî, sax bî. Kerê bûs te bor kiriye? Erê oğlum kerê bûs bar kiriye dê jê li biçim bûna berxa. Ji kerê bûs ne dev e ne ezman e û zalimên vê dinyayê ne dîn e ne îman e û kerê bûs guneh û garîban û belengoz e Xwedê mehdê wî jî wey quzilqurt e nexweş e jî. Erê walla wa çi bikim erê walla jî diya zehmetê dikişî re ben. Erê walla zehmet ben nonî me. Ev ji ev heşt te pê tu zehmetê dikişî. Erê walla ben nonî me hesab piştî çawa me no awa me her tiştê me hesab. Bize tu qedê wî digirî. Erê walla ben ca cihê xwe ca gê dem. Serê xwe kî emanet kerê bûs. Na cihê emanet zaten emanet me çi cihê xwe be lê lê gê dem. Ma zaten aja ke tiştê me hemî hesab piştî. Her tiştê me hesab piştî ew nebît em jiyana me jî pişta me bît pişt em dê wast daha wast e. Bila Xwedê quwetê bide te û oxir be. Gelek sax bî gelek xêr tu ser serê min ser çêyê min her ekîba xwe. Spas her hebî. Belê temaşevanên hêja û delal em dengê botan ked û xebatê xwe gundê Kad yan girêdayê Geverê em hatine dawiya bernama xwe binya çiyayên cîl û Gevera rengîn pêşerojê de gundê diyê cida, zozanê diyê cida, bajarê diyê cida dîsa mêvanê malê hewe ne. Silam û rêz şer û xatirê hewe.